Hoger Berbernivisî çar hunermendên ku di tariyê de dengê ronahiyê bilind dikin. Erda Kurdistanê ya berhemdar lê tijî bi êş û jan bi hezaran salan hebûye warê mîraseke dewlemend. Vê axê janên xwe bi şahî û bi berxwedaneke nepen ve hûnan dê û hêviya gel di nava stran û kulaman de parastiye. Ev ernîgariya xwedî dîroka kevnar bi çîrokên xwe yên kûr, hêza xwe ji peyvên şîrîn, awazên dilşewat û birînên herî giran digire. Di nava vê mîrata bêhempa de çar hunermendên taybet derdikevin pêş, dengbêjên kor. Ew ên ku ne bi çavên serê xwe lê bi çavê rihê xwe ronahiya cîhanê dibînin. Ew tarîtiyê vediguherînin ronahiyê. Janê dikin ritim û êşî jî dikin sûreteke netewiya bêdawî. Elî Qereşdaxî ji Amedê, Hafiz Şêxmûs û Fadilê Kuvrakî ji Mêrdînê û Abdulqadir Kizilkaya jî ji Colemêrgê. Ev hunermend bi dengên xwe yên efsûnî û bi awazên erbane û bilûrê me vedixwînin rêwîtiyeke kûr a li pê ronahiya hundirîn. Qedera van çar hostayan bi wendayeke trajîk dest pê dike. Lê bi zayîneke hunerî ya bêhempa berdewam dike. Di temenê zarokiyê de ronahiya çavên xwe wenda kirine. Lê deng û mûzîkê wekî ronahiyeke hemdemî hembêz kirine. Ji bo wan tarîtî ne asteng e, asûheke bêdawiya cîhana hundirîne. Ronahî di destê wan de dibe ritma erbaneyê, dengê bilûrê û awaza gotinan. Her yek ji wan xwedî çîrokeke bêhempa ye. Bi çanda ernîgariya xwe ve girêdayî ku pireke hunerî ava dikin. Ji çiyayê Qereşdaxê heta deşta dûzya Mêrdînê û ji sohbetên germ ên li odeyên çiyayên Colemêrgê dirêj dibe. Elî Qereşdaxî li Amedê ji dayîk bûye. Li çiyayê Qereşdaxê bi dengê bilûra xwe hebûna xwe daye der. Di 2 saliya xwe de ji ber nexweşiyeke bêçare çavên wî kor dibin. Malbat bilûrekî dide destê wî da ku dilê wî aram bike. Ev bilûr zû dibe hevalê wî herî sadiq. Dema li çiyan pez diçêrand, lê dida û hêdî hêdî bikevne şopiya dengbêjiyê re bû yek. Dengê dilşewat ê bilûra wî bi bayê çiyan re reqisî. Stranên wî li ser kevirên Qereşdaxê hatin neqişandin. Di kolan û newalên wê de bêdawî bûn. Hafiz Şêxmûs jî di 1 saliya xwe de rastî heman tarîtiyê tê. Zaroktiya wî li konê derwêşan ê mekanê Sultan Şêxmûs derbas dibe. Ritmên erbaneyên li wir dibihîze. Di rihên rihê wî de olan didin û wî dikin hosteyekî bêhempa. Lêdana erbaneya wî bi xwendina qesîdeyan re tarîtiyê ber bi esmanên ronî ve bilind dike. Dibe dengê miriyan rêya heqîqeta ronahî nîşan dide. Di atmosfera havistiya xwe de bi lêdana dilê jiyanê re dibe ronahiya herî bihêz û bi qesîdeya can can tu canî bers dike. Fadilê Kuvrakî di 40 rojiya xwe de ji ber rûnê germê ku li çavên wî hatiye kirin ronahiyê wenda dike û di tarîtiyeke kûr de dimîne. Lê bavê wî dibe çiraya wî, destê wî digire, dibe dîwanan gund û li wir guh didin dengbêjên mezin. Fadil hêdî hêdî dîroka ronî bi çavên tarî dihûne. Dike deng û awaz. Bi vî awayî dibe parêzvanê bîranînên dîrokeke wenda. Bendên tarîtiyê diçirîne.
destanên kevnar û çîrokên ji bîrkirî jinû ve zindî dike. Abdulkadir Kızılkaya jî ji dilê çiyayên Colemêrgê wekî şitlekê, rewekê çavê xwe ji cîhanê re vedike. Lê di 8 saliya xwe de ji ber nexweşiyekên nediyar ronahiyê wenda dike. Ji Bexdayê heta Tehranê bavê wî li dermanê ronahiyê digere. Lê bêfêde ye. Zarokatiya wî di dîwanên mîr û begên gund de derbas dibe. Li wir bi dengbêjan re fêrê stranên Kurên wêjeya devkî dibe. Ev dibe pireke wîya ronahiyê, dengê wî tarîtiyê diçirîne, digihîne dilên herî tarî û jambar. Ji bo van çar hostayan, dengbêjî lêdana erbane û bilûrê ne tenê huner e. Dibe bendergeheke ku cîhana wan jinû ve ava dike û ber bi ronahiyê ve dibe. Ronahiyê tarîtî de dibiriqîne di awazê wan de. Êşa wan dibe nota, tenêtiya wan dibe ritmek bêdawî. Dengê wan mîrateya devkiya çandî diparêze. Dabûnê rît ziman û hebûna jiyanê dom dike. Ew rewîtiya tarî ya zarotiyê vediguherîn ronahiyeke civakî. Mîraseke hunerî ku paşeroj û pêşerojê girê dide. Nifşan bi hev vedigihîne. Bi vî awayî ji bo mêyên ku bi çavên wan ronahiyê dibînin, ew dibin bîra tarîtiya nedîtî û rêberê ronahiya me. Dengê bilûrê, erbane û awaza wan di guhên me de olan didin. Fêrê me dikin ku dîtina rastîn ne di çavan de lê di ruh de ye û ev ruh bi dengê wanê bêdawî her û her dê bijî û ronahiyê belav bike.